xwe de serkeftî bî û jêhatî bî. Wek şehîd Gulê Selmo gelek sal in dirêj û dûr me bi hev re kar û xebat dikir, me karê cefayî bi hev re dikir, lê şehîd Gulê Selmo ti carî karê xwe îhmal nedikir, ti carî di karê xwe de zeîftî nedidî, her tim jinik li pêş bî û jêhatî bî. Em zanin yanê şehîd Gulê Selmo Di dîrokê de her tim pêlan û muamere li ser gelê Kurd dimeşê ji dîrokê de heta rûyî hirû. Wê wextê de em kanin bibên yanê nîzama Be'es, rejîma Be'es her tim alîgirên xwe û çeteyên xwe, şebîhê xwe di hundirî taxê de ava kiribîn û gelê Kurd nikanî nefesê xwe bikişanda û berda. Piştî 2004. Yanê di wê demê de gelek heval nikanîn hereket kirin. Tenê em wek jinê cepawî, wek di wê demê de jinê kar û xebatê cepawî dikir, hevalên jin û mêr hereket dikirin. Li ser wê esasî belkê di 2012 Şehîd Gulê Selmo di taxê de bi hevalê ragandinê re xwest hin dîmena bikişînê û bidê alemê. Di wê demê de zatê ji berê de me got pêlan li ser Kurda heye, muamere çêkirin, xwestin di şexsê Şehîd Gulê Selmo de pêlan û muamerekê çêbikin, gelê Kurd û Ereb berdin hev, di taxê de şerekî mezin dest pê bikin. Bê serok ciyan.